Layenê çekdarê neyasayî derve yasayê biyanî biyanî nisbet me biyanî bo vê axê û xudan armancê biyanî û namûm nisbet xelkê Kurdistanê dê hindek karê terorîstî ken û dê bine egerê şehîdbûna komeka pêşmerga. Her wekî nûke xezîrêkê şo şehîda ku heman dem de babê şehîdekê şerê DAIŞ'e tiştekî ciwan got. Got xweş e bo min çikî kurê min bi destê dijminê di Kurda enê bi DAIŞ'a şehîd bû. Bes ewa ne xweş e demê ku mirov dibînît hêza pêşmergeyê ku pêşmerge ezîztirîn kes in di nav gelê Kurdistanê û tarîxa Kurdistanê de em bînin wisa bi destê hindek kesa bihêne şehîdkirin ku ji dayibabê Kurd di ji dayik bibin. Ez nabêjim Kurd in an Kurdayetiyê dikin. Çikî Kurdayetî bi vî rengî ne tête kirin û ne mana xwe jî heye. Tu meydana xwe, saha xwe bihêliye çûl bi revî, li waqeyê xwe bi revî, te pê çênebîtin yek deqîqe muqawemetê bikey, tu bihê vêre bi şehîdkirina pêşmergeyê bi xwe nav û dengekê derbêxî. Em vî karî û hemî ew karê terorîstiyê di berî nûke hatiye kirin, tundî, riswa û şermizar dikeyn. Cihê mixabiniyê ye jî ku pişkeka mezin a gelê Kurdistanê ev armancê çepelê evê hêza çekdara neyasayî nizanîtin. Kanê çend ev karê diwa dijî gelê Kurdistanê ne ve çend xizmeta dijminê di Kurdistanê dikin. Mixabinî ve bi navê Kurdayetiyê û bi navê navekê yanî sereray bes nav e. Yanî eger ne paşgireka kelîma Kurdistanê ew bi xwe dane, eger ne heta vê lehzê me nedîtiye armanceka Kurd û Kurdistanî bi xwe hebît. Hedefa wa babetekê yanî dervey armanc û daxwazê di gelê Kurdistanê ye. Hêvîdarîn careka dî em dûpat keyne ve Kurdistanê, Başûrê Kurdistanê bi cih bihêlin û biçine ew cihê ku ew bû têdikoşin. Ve şerê xwe jî veguhêzine ew devera ku ew bû têdikoşin. Şehîdkirina pêşmergey kesê ji me neşêt yanî dê çi tefsîrekê dê dê bi çi rengê behs key. Bo çi, bi çi eger, çawa û piştî hingî li ser devereke azadkirî yanî bi çi heqekê dê tu pêşmergey şehîd key. Bes rûreşî û şermezarî zêdetir bi wa hêzê û her hêzeke ku wisa rûbirû bî hêza pêşmergey bibîte ve we ser axa Kurdistana azad ji bilî rûreşî û şermezariyê bo tişteke dîroka wa de û tarîxa siyasî ya we de namînî te ve. Xwe êkê ji we devera ku mêje we yanî hêşta cenabê serokê Serok Barzanî mebesta min Serok Mesûd Barzanî hêşta serokê Herêma Kurdistanê bû biryar dabû ew rêka wê menteqê bête qêrtawkirin. Berî wila her di vê heftiyê de min careka dî Qêrkirina rêkê tu wa gunda ku 12 gund in min bi xwe we îmza kiriye be. Bes ber tewacuda PKK û rêgiriya we heta nû kem neşiyayne ewa gunda ku defme em meşhûr in em bêjinê bo menteqa heta Çîtkanî Tozê û ewê menteqa ewê di Neqebê û dewrûberê Dînartê bi sebeba tewacuda PKK em neşiyayne avedan kin. Bes devera Nehlê sereray hemî ew metirsiyê tey. Yekê şo devera bû ku eve çendîn sal bû bi egera tewacuda PKK em neşiyabûn avedan bikeyn. Vê carê me biryar ser da yanî berî çend heyveka we ya kevtiye di karî de bi ser gav îhtimala hindê heye ku ew carek wedî bihête ragirtin. PKK a bûye sebeb ku ew Kurdistana Enfal û operasyonê Enfala sala 1988 bi temamî wêran bûy ev rû PKK We biket ku siyaseta Saddam Husên ser bigirît û we neketin Kurdistan, we gundê Kurdistanê avedan bibine ve.